Navçeya Curnêreş ser bi parêzgeha Rihayê Bakurê Kurdistanê xwe ji hilbijartinên Duyê Hezîranê re amade dike. Di hilbijartinên şaredariyan yên Sûyekê Adara Îsal de li wê navçeyê Dem Partiyê ji sedê 3.20 dengan û AK Partiyê jî ji sedê 3.72 dengan bi dest xist. Lê AK Partiyê ew encam qebûl nekirin. Komisyona hilbijartinê li ser daxwaza AK Partiyê hilbijartinên Curnêreş betal kirin û biryar da ku Duyê Hezîrana 2024 bên dubare kirin. Alîgirên Dem Partiyê dibêjin xelk bihêrse û ew ê di hilbijartinên Duyê Hezîranê de jî dîsan şaredariya Curnêreş bi dest bixin. İnşallah 2 Haziran'dan sonra Bisaya Xwedê di hilbijartinên Duyê Hezîranê de em ê sedî sed bi ser bikevin, em bi biryarin. Xelk bihêrse, xelk her dem li dijî kiryarên van yên kirêt rawistiyaye. Weke Dem Partî, em ê Duyê Hezîranê bi ser bikevin. İnşallah 2 Haziran'dan kazanacağız biz. Tabii büyük bir tepki gösteriyoruz. Hilvan bunu hak etmiyor. Em gelek bihirsin. Hêlvan vê yekê heq nake. Hêlvan rêveberiyeke herî baş heq dike. Heta niha ev 5 sale ti xizmetek ji hêlvaya re nehatiye kirin. Desthilat olîgirin wê vê yekê hêjayî xelkê Hêlvanê dibînin. Bu şeyi millete reva görüyor. Li vî bajarê rikeberiya herî mezin di navbera Dem Partiyê û AK Partiyê de ye. AK Partî jî bu hilbijartinê dest bi kar kiriye. Ew dibêjin ku ew ê divê hilbijartinên de derbasî rêza yekem bibin. Hilvan olarak seçimler iptal olduktan sonra dışarıdan... Wek xelkê Hilvanê piştî encama hilbijartinayekê hat betalkirin, herkes xelk û esnafên Hilvanê ji tiştên ku çêbûn nerazî bûn. Hêvîdarim herkes hişyar bûbe. Bi piştgiriya ciwanan bi saya Xwedê dê AK Partî derbasî rêza yekem bibe û bi ser keve. Birinci sıraya geçeceğiz. Li Curnêreş Sûyekê Adarê piştî ku hejmartina dengan bi dawî bû û girtename hatin nivîsandin, hinek endam û alîgirên AK Partiyê bi ser navenda ciwanan a Curnêreş de girtin û du sindoq tevî dengan şewitandin û li wî bajarî alozî derketin. Bu kadar yıldır tek başına iktidar. Di encama lêpirsîna dadî de heft endam û alîgirên AK Partiyê yên ku roja hilbijartinê sindoq şewitan dibûn bi biryara dadgehê hatin girtin. Niha li wî bajarî çav li ser Duyê Hezîranê ye. Kadê Dem Partî yana AK Partî şaredariya Curnêreş bi dest bixe.